سەیرانگە هاویرمە چنار و چەم و جۆبار و بەهشتن سرتێ دەهەژن پەلک و تلوور قدقد و قشتن چیمسیم و زلف چیم دگەڕن سەیرە لە گەشتن ئاور لەمە بارین ji کەوانان بەر و خشتن ئەی بادی سەبا هەڤدەمێ دڵ پەیکێ ئەڤینێ وێڕەش بەلەکا کۆمە نویسی بوو بخوینە دەینە تۆ دنێڤ پێچیên lêvxwînçe şêrînê bêje ku birîn kûr û kul e xwe bigihînê maçek ji du lêvên te ye dermanê birînê her kes digerî lê tenê ez serxweş û gêj im paldayî li ser mêrg û gizîr mest û dirêj im şehnaz û perî çûne sema ez çi bibêjim lêvan dimjênin tenê ez dest binimêjim ahan vediڕێسم ji kezeb xwînê dirêjim ey badî seba gul jê kere biyarî û diyarî vedişênin lêvan dimjênin ji gulan bînê dikêşin derya şewitî dar û giya pel diweşênin bilbil digirî ev çem û co nal û xuşênin ebru li me sarûx û ber û tîr direşênin ey badî seba ey şahê birû yawer û bisk û kezî leşker danî me divê rê de li ber pê te dil û ser dil her kul û coşîne wekî dist û semawer gunhê me çi ye xeşmê li min bes bike dîlber werçend li min dikî sîtemê kî dike bawer ey badî seba